Li ser vê mijarê zî berxwe bidim mêvan xwe birêz Hewas Egîd, endamê Ofîsa Peywendiyên Diplomasî û Derveya Bereya Aştî û Azadiyê. Silav û rêz birêz Hewas ku mure li Stûdyoya Arkê. Gelek spas li ser beşdarbûna te. Destpêkê de eger tu behsa ji me re civîna sêalî bike û çawa ev civîn hate birêkxistin kirin. Spas silav û rêz. Bêguman ême ji demekî pêş de zincîrek hevdîtin me pêk anî. Yek ji tiştên sereke belkî hevdîtina me yekê wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî bi rêxistina Asûrî re me xwest em peymanekî bi hev re îmze bikin yan wek bêjê lihevkirinekî siyasî çêkin. Nerîna me ji Sûriya pêşerojê em çawa lê dinerin, pêşeroja Sûrî bi giştî wek du netewên sereke li hundirê Sûrî de em çawa têkiliyê xwe û nêzîkî hev her wiha gelek deverên hevbeş navêna me de em tê de jiyan dikin, em çawa li xelkê dî î Sûrî re em dikarin wê proje wê nerîna siyasî em bidin pêş. Bêguman hûn dizanin yanî hinek beşên sereke ê opzizyona siyasî Sûrî re û nav de Desteya Tensîq an Heyet Tensîq belê ya Niştîmanî ew jî yek ji wa wa hêzên siyasî ê me xwest em va hevdîtina li ser bingeha wê peymana navêna me wa de em wê reşpelê bi wa re giftûgo bikin em bikarin nerînên siyasî nêzîkî hevdû bikin. Ji berî wê me hevdîtinek rê dîsa li vê dê li paytexta Kurdistanê bi Qahîra Milasa Qahîra re kir, bi wê de jî em gihan hinek hevpeyman. Lê ya Heyet Tensîq cara yekê ye, yanî wek nimûne li vê dê li Herêma Kurdistanê nûnerê wa hazir dibin, ev hevdîtin çêdibin, ev danûstandin tevlî em şirîkê hev in li Desteya Danûstandina Sûrî de, em şirîkê hev in Komîteya Distûrî de, lê hinek xal baweriyê me de Pêwîst bûn em bêhtir giftûgoyê li ser bikin, em bêhtir wek hêzên, sê hêzên ne ev ev Encûmana Niştimanî Kurdî, partiyên xwe yê siyasî ve yan Rêxistina Asûrî, Heyet Tensîq, ji berî şoreşa Sûrî partiyên wê yê siyasî wek hêzek siyasî dijî vê rejîma diktator karê xwe yê siyasî kir, timamî Sûrî de heye. Me wek têkilînê stratîcî em çawa dikarin nav xelkê xwe de çi li hundirê Sûrî çi ji derveyî Sûrî, Her wiha li pêşeroja Sûrî em nerîna nêzîkî hev dû bikin. Birêz Hewas te behs kir ku hejmarek xal pêwîst bû ku hûn guftugo û gengeşê li ser de bikin, ew xal çi ne? Yanî li serê wê de em Sûriye wek nasnama Sûrî wek hûn zanin belkî gelek nav lê dikin niha ev qonax qonaxa avakirina Komara Siyê ya Sûriye du cara Komara Sûrî hek em bêjin sînorê xwe ê gor peymana Saykizbîko hatî danîn. Cara yekemîn distûr bîsta de 21 de ji Sûrî re hat danîn. Pênciya de qonaxek dî hat ew Komara Didwê a Sûrî. Niha piştî şoreşa Sûrî û giftogo û munaqeşat û komît û biryarên navdewletî li ser rewşa Sûrî hatiye danîn, xelkê Sûrî Pêwîst e wekî dibêje distûrek neh Sûrî de hebe. Ew distûra neh Sûrî yek tiştê herî sereke li hundirê wê de miletê Sûrî nasnama Sûrî pêwîst e nas bike. Sûrî çi ye? Ji çi pêk tê? Kî ne xelkê Sûrî? Çawa ev xelk bi hev re jiyan bikin? Çawa nê nasnama wa werê parastin wek nasnama welat, welatekî bi alî bê yan bê alî bê, bi aliyê netewa de, bi aliyê ola de, bi aliyê Ev yek a sereke. A duê mesela em bêjin rengê desthilatê li hundirê Sûriya pêşerojê de wê çi çi rengî bê? Desthilatek navendî bê yan desthilatek nenavendî bê? Em bêjin desthilata teşrîî, berleman, ew berleman wê bi çi rengî em ê bikarin hebûna xelkê wek Sûriya welatekî pir netew, pir ol, em ê çawa bikarin hebûna xelkê li hundirê wî berlemanî de ji ber şirîk bin? Yan nûnertiya miletê xwe bikin, nûnertiya xelkê xwe bikin, nûnertiya devera xwe bikin, dengê wa bigihînin, şirîkê biryarê bin em ê li hundirê berlemanê de. Ew berleman gelo bimînê pêviya berlemanek bi wek rengê niha îro li Sûrî heye, bi wî rengî bê yan berlemanek du oda bê. Çawanê kêmnetew ciyê xwe li hundirê wî berlemanî de bibînê, netewê nedikarin denga wek dibêje herin wî berlemanî çawa bikarin ciyê xwe li oda duê de bibînê. Êdî ê denga çawanê dengê herêma an dengê netewa em bikarin biparêzin li hundirê wê de. Mesela cidakirina desthilatê em çi rengî li wê cidakirinê dinerin, desthilata serokkomar em çawa li vê meselê dinerin. Bêguman gelek xalên cida cida Ê me giftûgok baweriyê min de fireh li ser hat kirin. Mesela zimana û ciyê zimana li Sûriya. Pêşerojê de kultûrên netewa diyaneta êzidî mixabin hûn zanin wek mesela kurd belkî êzidî dubare astengî li ser we hat mecbûr bûn heta yek ço mehkemê wextê dizewicî xwe da naskirin wek misilman tevlî êzidî ye diyanetek wî baş qe çawanê em em wê biparêzin ev xalne hemû wek dibêje giftûgo li ser hat kirin û baweriyê me de Me karî em hinek nêzîkbûn yan nerînên hevbeş kêmayî li gelek xala de em em bigên hinek hevdîtinên hevbeş. Baş, eger ez behsa xala navê Sûriyê bikim, Komara Erebî ya Sûrî, we gotûbêjî li ser vê xalê kiriye û helwêsta Desteya Hevrêzkariya Niştîmanî çi bû di vê derbarê de? Niha tu nikarî nav baweriyê min de girêda Li nasnameyê ve wextê yanî wek meselek distûrî tu bêjê, wek meselek siyasî tu bêjê, tê ewil tu nasnama Sûrî tu çawa dibînî? Sûrî çi ye? Hek tu bêjê ez ê ya ya destpêkê vê tu nasnameyê tu bidê naskirin, nûkanê gor nasnameyê nav tê destnîşankirin. Nasnama Sûrî de me vê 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 giftûgoyê li vê munaqeşeyê de Sûriye wek welatekî pir netew û pir ol e. Zêdeyî netewekî olê li hundirê wê de. Vê Sûriya pêşerojê bawerî bi mafê Ereb, Kurd, Tirkûman, Siryan, Aşûrî werê dîtin. Zêdeyî olekî li hundirê wê de. Wextê em dibêjin pir reng e, li xalekî de mesen me me li heta li va kaxetên va di roja de giftûgo, munaqeşe ser hatî kirin û me li hev kiriye. Sûrî nabê, Sûrî vê bê alî bê. Wek welat vê bê alî bê ji netewa û ola. Ji ber wê yekê wextê tu vê dibêjê li navaroka kaxeta te, tê wê warteyê Sûriya wek welat vê bi rastî bê alî bê. Nabe tu navê netewekî bidê naskirin ya navê olekî bidê naskirin. Ji ber ev welat welatê hemî miletê Sûrî ye. Bi erebê wê ve, bi kurdê wê ve, bi tirkumanê wê ve, bi siryanê wê ve. Ev wekî dibêjê li şirova li nav wa kaxeta de Fermî ev meselê niha ji berî niha min gotin hatine nivîsandin û me li hev kirin. Birêz Hewas wek em dizanin ku krîza Sûriyê bêhtirî deh salan e ev krîz berdewam e her ku diçe hejmara qurbaniyan zêdetir dibe. Civînin wisa ta çiqasî giring e di pêşkêşkirina pêşniyaran ji bo çareserkirina krîza Sûriyê? Bêguman ji xwe ew jî ew beşê didwê ê ji sedemên an armancên sereke ê danîna vê civatê bû. Armanca yekê lihevkirinê siyasî, armanca didwê gelo em çawa wek sê hêzên li ser erdê hêzên siyasî ê kevin em çawa dikarin arîkar bin. Yek jê em mesela civakê yan xelkên xwe li hundirê civakê de Parastina wa a di duê pêşveçûna em fişarê bikin ser mesela pêşveçûna çareserkirina siyasî hew her wiha kêmkirina astengiya li pêşiya xelkê xwe çi li hundirê Sûrî de çi ji derveyî Sûrî. Ew jî wek projek heye yanî wek lihevkirinekî nabêna me de çêbû berdewamiya va hevdîtina em berdewam bin. Hinek xal belkî niha ne ji ragihandinê re lihevkirin ser hat kirin em Çawa li pêşerojê de wek proje em bikarin gavê xwe bavêjin? Baş. Eger em behsa gelê Kurd bikin, ev civîn çi sûdê dide gelê Kurd li ser asta herêmî, navdewletî û di Sûriya nû de? Bêguman wek tu dizanê Mîdya Xan, yanî mixabin belkî rejîmek diktator rê nedida Ne partiyên siyasî kurdî, ne miletê kurd têkilînê xwe ser astekî niştîmanî sûrî wek lazim bike. Piştî şoreşa sûrî baweriyê min de tevlî hinek hevdîtin hebû em bêjin wextê li îlan Dîmeşq de li bes baweriyê me de ne ne bi astê wek lazim de bû yanî ew giftûgo munaqeşa cidî daxwazê kurd nerîna wê yî siyasî bi xurtî werê munaqeşekirin ne bi wî astî de bû. Yek astê yekê Îro pirsa Kurd bi xelkê Sûrî timamî re tê munaqişekirin. Îro nemanê tenê Kurd baweriyê min de berevaniyê li ber daxwazê xwe de dike. Şirîkek wî dî çêbûye daxwazê wî yan dibînê ji mafê Kurd e mesailê mesailê wî bi cîcî bibin û ew berevaniyê li ber dike. Ev li ser astekî û ew baweriyê min de gavekî li pêş e. Astê dî îro pirsa Kurd nema tenê maye wek çawa pirsa Sûrî biryarên navdewletî ê derketine pirsa Sûrî bi gor biryarên navdewletî giftûgo li ser tê kirin. Pirsa Kurdî jî bûye beşek ji wê pirsê yanî li civak ser astên navdewletî ew pirs giftûgo, munaqeşe li ser tê kirin. Ji ber wê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî bi xurtî ji demekî dirêj li xelkên niştîmanî ê Sûrî re dixwaze şirîkatî werê werê girêdan. Ew şirîkatî li ser hemû asta be. Ne tenê ser astê wela îro em dikarin li desteyekî de bi hevdû re kar bikin. Na. Şirîkatiya em çawa dikarin berevaniyê li ber mafê mafê netewekî de bike. Wek netewa Kurd bi dehê salan zilm û zorî bawerî min de yenî yek ji tiştên sereke ez nimûne bêjim wextê îtîrafek ji hêzê siyasî ê Kurdî çêdibin Pirsgirêka Kurd li hundirê Sûrî de gelek siyasatên çewt û şaş derheqê wê de hatine kirin û vê ew siyasat werin raştin û ew xelk werin tawîdkirin. Ev li ser astê xwe yî manewî û her wiha ser astê xwe yî madî jî Sûriya pêşerojê de bi gumana wê de wê sûdek gelekî mezin jê hebe. Baş, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Hewas Egîd, endamê Ofîsa Peywendiyên Diplomasî û Derve ya Bereya Aştî û Azadiyê li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me.